تێکێلداری یەک ji rojevên serekeyên li Herêmê ew ji piştî 26 Gulanê êdî desteya çandinî û avdanê ya rêveberiya xweser nirxê genim dest nîşan kir. Êdî nerazîbûn jaliyê cotkaran ve derket bû pêş lê destê vê carî bi daxuyîniyekê çapemenî derket pêşiya raya giştî o got ji ber şert û mercên heyîn ji ber êrişên li ser Herêmê û bandora li aboriya Herêmê kirî nirxê genim bi 1 sentî hatiye dest nîşan kirin. Ev nirx wê ji navpê de jî neyê guhertin bi Kurt û Kurmancî desteyê ji cotkaran fedekarî xwast. Desteya çandinî û avdanê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê 26 Gulanê buhayê kirîna kîloyê genim bi 31 santan diyar kir. Lêbelê li hemberî wê cotkarên Herêmê nerazîbûna xwe nîşan dane. Ji ber wê îro desteyê di civînekî çapemeniyê de sedemên diyarkirina buhayê kirîna genim ji cotkaran re diyar kir. Di civînê de cîgirê hevserokatiya desteya çandinî û avdanî ya Rêveberiya Xweser Ehmed Yûnûs got. Rewşa aboriya li Herêmê di serî de êrişên dewleta Tirka dagirker li dijî aborî û binasaziya Herêmê bandorekî neyînî li çavkaniyên aborî kirin. Yûnûsê daxuya kirin li gorî biryara çaran ya diyarkirina buhayê genim lêkolînek li ser lêçûna her zonimekê hata amadekirin. Ew lêkolîn bi Meclisa Rêveber re bi beşdariya nûnerên hevserokên Meclisên Rêveberiyên Kantonan, nûnerên desteya darayî, desteya aborî û yekîtiya cotkaran hatin nîqaşkirin. Gorî wê lêçûna helbirîna kîloyekê nêzî 29 sentan e. Yûnûs wiha domand. Ev lêkolîn bi lêhirbûyîn hatiye kirin. Li gorî tecrûbeyên beriyên Rêveberiya Xweser rêjeya qezenca cotkaran heta ji sedî 35 li gorî cûreyê berheman tê veqetandin. Lêbelê li dijî Herêmên me dorpêçi aborî û êrişên dagirkeriya Tirkiyê li dijî binasaziya aborî têne pêkanîn nexwasin bîrên petrolê. Di encama wê de zirarekî mezin gihîşta qada aborî ku Rêveberiya Xweser nikarî bo rêjeyeke bilindtir a qezenciyê bide cotkaran. قد لا تناسب معايير التكلفة والربح. Hem wextî wê jî nirxê genim li asta cîhanê jî erzan bûye. Yûnûsê diyar kir ku li gorî wê desteya çandinî û avdanî biryara xwe da û got. Dibe ku buha ne li gorî lêçûn û qezencî be. Lêbelê hem wextî rewşa li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ew biryar gunçawe. في هذا المجال وفي الأعوام المنصرمة Yûnûsê dawiyê diyar kir ku desteyê di salên dawî de destek da qada çandiniyê û pêdiviyên cotkaran pêda kir. Bi taybetî di rewşên awerta û dijwar de hewilda biriya piştîgiriya cotkaran derfetên kar peyda bike û aramiya civakê pêk bîne.